Di civîna Civata Asayişa Tirkiyê de roja Pêncşembiyê egerên destpêkirina operasyoneke dî ji aliyê Tirkiya bo ser Rojavayê Kurdistanê di rojevê de ye. Bawer im mêvanê min hat pêşî ez biaxivim. Ema ez yekser ji wî bipirsim. Hêja Eyad Xankî mamostayê Zanîngehê Şarezayê Karûbarên Tirkiye. Hêja Eyad gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Piştî sala 2017 gelek guhertin li Rojavayê Kurdistanê çêbûn. Yanî hûn dizanin ji xwe Serêkaniyê çû, Girêspî çû, Efrîn çû. Niha jî avakirina herêmeke ewle li wan navçeyên di destê Hesedê de ye. Pêşî û pêş encamdana operasyonekê paşî avakirina herêma ewle di rojeva Tirkiyê bi taybet di civata asayîşa Tirkiyê de roja Pêncşembiyê biryar li ser dihête dan. Bi re'ya hewe ev axaftinên Erdogan cidî ne bo destpêkirina operasyoneke dî li Rojava? Spas Îman Xan. Helbet muayetîkirina em bêjin Tirkiye bo Rojavayê Kurdistanê ez karim bêjim pêşî 2017 bû belkî 2016 de ev plana hatiye dariştin. Pê xemetê hindê ku Tirkiye wê plana xwe ya stratejî li sinûrê xwe yê başûrê Tirkiye cêbecê bike. Ji wan jî ew navçeyê yê em bêjin yê zaldest ew ketî destê Kurda de Kurd xudanê kiyanekî xwe yê nûçe azad li wê navçeyê dest pê kirî piştî 2011 û paş de. Helbet ev hatiye ragihandin ragihandkar ku rêka ragihandkar e ku Erdogan planek wisa ragihandiye ku pêncşemiya bêt ku civataya em bêjin neteweyî Ya Tirkiye rûnit biryarê ser bidit ka Tirkiye wê maytîkirinê di vê navçê de bikit ya ne. Ez bawer im eva hatiye ragihandin belku destpêkek e bo cîbecîkirina vê planê. Helbet em bijin Recep Tayyip Erdogan ku wek take serok li Tirkiye û li ser astê siyasî û heta ser astê em bêjin ku Serokatiya Komara Tirkiye diket. Ew plan û pêngavê di vê mawê çend salê borî de bi taybet 2016 û paş de avêtin ku cêbecêkirina wan armancên siyasiyê Tirkiye ser astê herêmî plan dariştiye û xalên ê planê hemî hatine dariştine pêxemetê cêbecêkirina wan paşî eva awayê ragihandinê radigihînin ku civata ewlekariya Tirkiyeyê rûnit biryarê ser bidin. Pêşwext ez bawer im plan wa hatî cîbecîkirin. Hemî xalên planê wê hatin dariştin. Eva tê tekirin ku pêncşemê de ku em bêjin şer'iyetê bide wê biryarê ku biçit nava em bêjin herêmên Kurdî de Rojavayê Kurdistanê pêxemetî diyar bikit bo opozisyona ya Tirkî ev xale ne ku biryar xalek an ku ne ku pêngaveka tekreweya Parta Dad û Geşepêdan dariştiye. Belku civata ya ewlekariya Tirkiye biryarê ser daye bi razebendiya wan ev kara hatiye kirine. Fe plan ya hemî xalê hatine cêbecêkirin û bawer im wê bê cêbecêkirin jî. Baş e. Plan heye, xast li ser cêbecêkirina planê heye lê Tirkiye amade ye operasyoneke dî li Rojavayê Kurdistanê encam bide. Mebesta min li ser astê aborî ye ha. Di vê enflasyonê de, di vê bêkariyê de, di vê xirabeyê de mumkîn e? Mumkun e ne tenê ser astê başûrê em bêjin Rojavayê Kurdistanê belkî hemî her derege Tirkiye armanca ya stratejî bibîne ku plan tê de heye maytikirinê wê navçê de bike. Hegem bên ser astê Rojavayê Kurdistanê belku Navçe awayekî waqî meydaniyên Tirkiye hemî hatiye parçekirine. Ji rexê Rojava tu temaşe bike Efrîn heta em bêjin Cerablus û Ezaz û Bab ev navçe hemî niha bin kontrola Tirkiye de bi awayekî meydanî û duristî. Li wê dimînet navça ya dîtir eva hatî veqetandin serê em bêjin Serêkaniyê heta em bêjin Girê Spî. Ev navça jî 2000 em bêjin 19 de kete bin kontrola wê de. Li wê dimînet xalek ya veqetiyayê em Kobanê dîsanê Reqa û em bêjin Menbec. Herdem kêşa Tirkiyê kêşa wan ser vê ser vê xala eva navbera vê navçê de. Ji ber ku Hêzên Sûriyeyê Demokrat bi awayekî rastexol 2015 û paş de kontrola vê navçê. navçê hemî kiriye hemî ketiye bin kontrolê de. Ew hewla hinde det ku bi temametî vê navçê parçe parçe bikit. Îdî ew kiyanê siyasî Kurdê Rojavaya Kurdistanê temam pêgeyê wê cografî, pêgeyê wê eskerî û siyasî di wê navçê de nemînit. Emca Tirkiye hewla hindê det rêkên avakirina navçeyên aram û vegerandina penaberên Sûrî vê şer'iyetê bide wê maytikirina xwe vê navçê de. Helbet heger tu pirsyara te ew bit ku maytikirina leşkerî berê çend rojeke jî ku di navça rexê em bêjin Rojavayê ê Minbicê û heta em bêjin ê Kobanê de de şer û pêkdadan navbera wan hêzên Sûriyeyê Demokrat gel ew hêzên ser Tirkiye ve hatine encam dane. Fewate şer heta nûkeyî berdewam e. Çu car şer nerastiye hege hatibite rawestin. Ev ev şerê rojane ye hêjayê eyad. Ev şerê henê rojane ye di navbera wan de çêdibîtin. Ev meseleyekê diye lê encamdana operasyoneke mezin em behs dikin ku armanc jê dagîrkirina navçeyên mezin bît hev awayê Girêspî Serêkanî û Efrînê ku ev care çavê wan li Kobanê ye bi taybetî. Lê ya di navberê de dixwazim amaje pê bikim. Piştî sala 2017 vegera hêzên Amerîka hevpeymanan bû binkeyê serbazî li Kobanê pêşî du heftiya bû bawerim. Ev nahête wê wateyê ku Amerîka razî nîne ji encamdana operasyoneke berfireh ji aliyê Tirkiyê ve. Eger na çima di vê demê de hêzên xwe vegerînine ve stratejîtirîn binkeyên ku sala 2017 jê derketibûn bi biryara Donald Trump? Ser rastê ragihandinê heke em temaşeyê siyaseta Amerîka beramberî Tirkiye bikin bi temametî nehevtêgiştinek û nerazîbûnek navbera her du layena de heye. Belê bi awayekî rastexwe û meydanî de hevtêgiştineke mezin navbera her du layena de heye. Tu temaşe bike 2016 paş de her pêngaveke Tirkiye Rojavayê Kurdistanê avêtî Amerîka razîbûn ser nedaye. Belo hemî armancê xwe Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê cêbecê kirin. Bê ku Amerîka yek helwîst beramberî Tirkiye bavêjit. Îro roj hewla Tirkiye kar çavê wan ser hindê ye ku em bêjin Kobanê û Ruqayê jî heta em bêjin Rojavaya Çemê Firatê bikir bin kontrola xwe de. Û ez bawer im ev navçe çiku navçeyeke ser astê stratejî eskerî gelek gelek lawaz e her du berê wê Rojava û Rojhilat em bêjin hêzên ser lehengerê Tirkiye ve ne di vê navçê de kontrol dikin. Fe navçe gelek rûyê eskerî ve û siyasî ve gelek gelek lawaz e û belku Tirkiye gelek hêztir e bo kontrolkirina vê navçê. Ema babetê ê Tirkiye û Amerîka Tirkiye ew pêngavê avêt ez bawer im ke wek em bêjin awayekî nehênî hevtêgihiştinek navbera wê Amerîka de hebe jî çunku Mehal nîne Tirkiye navçeyê kontrol bike, Amerîka hiç Aha li vê derê li vê derê hêjayê mamosta Eyad qewsekê kîvanekê bide min. Evrûkê hem Amerîka hem jî NATOyê got em dikarîn dilgiranî nîgeraniyên Tirkiye derheqê endambûna Swêd û Fînlanda di NATOyê de çareser bikin. Bi reya hewa eger mirov lêk detin. Eve bît razîkirina Tirkiyê ku Amerîka û hevpeyman rê biden Tirkiye operasyoneke dî li Rojava encam bidetin. Rê tê çît mumkin e bi vî awayî Tirkiyê razî bikin? Pirsa xwe dikarî dubare kek. Belê? Pirsa te baş negeşt. Bêjim mumkin e welatê Amerîka, welatê Rojava Tirkiyê razî bikin ku bêjît erê derheqê endambûna Swêd û Fênlenda di NATOyê de bi encamdana operasyoneke dî ji aliyê Tirkiyê li Rojava. Yanî mumkin e ev e bedîlê wan bît bo Tirkiyê? Glopa kesik bo helken û bêjin fermo. Mumkin e bedîl bit. Mumkin e bedîl bit lê bedîlek hind bi hêz nîne. Çiku prosesa ya em bêjin projê ê Tirkiye projê pêş vî babetê Ukrayna û Rûsya û babetê endambûna Finlanda û Swîdê mijarê de. Belku ev babetê stratejî yê Tirkiye dareştî 2016 û paş de dareştiye ku navçega aram bête avakirin û razîbûna NATO be. Ema babetê eva niha hatî babetê Finlanda Swîd ew babetekî dîtir e. Ez dikarim awayekî dîtir bêjim Tirkiye hewla hindê daye ku di vî Rewşa ya nearama ava niha rû dayê li Ewropa bi taybetî şerê Ukrayna û Rûsya û Ukrayna û heman wext de babetê Finlanda û Swîd e û vekişana hêzên Rûsyayê li em bêjin li deverên Hems û Hemat û ser sinûrê em bêjin Urdunê heta navçeyê sinûrî li gel Iraqê de bo bereyê şer li Ukrayna de. Eva Valahiyeke siyasî bo bo Tirkiye li navçê de peyda kir û Tirkiye bitir pêgehê xwe yê eskerî li navçê de pêz bikir. Pêşwext de eger temaşe bikî hevtêgihiştinek navbera. Rûsya û Tirkiye de hebû. Her kontroleke navçeyê hatibe kirin. Ji 2019 paş de diviya bin razîbûna her du layene de bi. 2019 rêkeftin navbera her du de hatî ku rewşa ya emnahî li Edlebê wek xwe bimîne, ew navçeyê bin kontrola Tirkiye de bimîne wek xwe bin kontrola Tirkiye de bin kontrola Sûriye de û bin kontrola Sûriye de û hevaldostê wê Rûsya de bimînin. Li 2020 heman rêkeftin dakokî ser hate kirin ku berdewam pêdana rêkeftina sala 2019 bête kirin. Ferewş hosa li 2019 û paş de heta 2022 rewş hosa bû çi gorankarî di rewşê de peyda nebû. Îro roj vekêşana hêzên Rûsya ji navçeyê û corek valahiyek li navçeyê de peyda bû. Tirkiye zemîne xweş dît ku vî wextê niha de vî projê careke din ser ji nû darijit da ku kontrola wî barodoxê ê nîvdewletî û herêmî bikin berjewendiya xwe de û wan armancê xwe siyasî û Baş e, mamosta Eyad, hemû axiftinên te ber bi wî arasteyê ve bûn weke şarezayekê peywendiyên Tirkî yan jî di siyaseta Tirkiyê de bi wî arasteyê bûn şiroveyên hewe ku belê Tirkiye bi rastî jî dê operasyoneke dî li Rojavayê Kurdistanê encam bide. Bi îhtîmaleke wiha kî ye rêgir hemberî encam nedana vê operasyonê yan jî ew welatên xwe bi hevpeymanên em bêjin Hêzên Sûriya Demokrat e, YPG ye, çuzanim jêr bi jêr PKK ye dibînin dê rê bidin operasyoneke wiha ji aliyê Tirkiyê gelo? Helbet avêtina pêngava ya hewên leşkerî bo Rojavaya Kurdistanê careke din asanahî nabit. Çiku Tirkiye ne bi tenê armanca serekî avêtina wan hewên leşkerî ye. Tirkiye îro roj daxwaza hindê dikit ku navçek aram ava bikit. Tirkiye di bin fişareke navxweyî de ser astê opozisyona navxweyî ya Tirkiye de gelek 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 wan mezin bûyî. Barodoxê ê siyasî li Tirkiye ser astê Parta Dat û Geşebêdan ser astê serokatiya Tirkiye de îro roj ne wek salê em bêjin 2018 ye. Em ê li ber hilbijartinê sala 2023 çin ku heyva 5 û 6 e bêhit wê bine encam dan. Li 2018 tu temaşe bikî rewşa ya siyasî li Tirkiye gelek aramtir bû ji niha. Çiku Tirkiye bi taybetî Dat û Geşepêdan Hemî ew barodoxê siyasî di berjewendiya xwe de cêbecîkin taybetî piştî encamdana hebûna ya kudedaya leşkerî êdî hemî newa corek em bêjin atîfek beramberî dat û keşepêdan çêbû ku planê xwe cêbecî bikin. Li 2022 ev rewş temamedî hate guhartin. Parta dat û keşepêdan parta dat û keşepêdan ya 2020 û 23 22 23 ew parta dat û keşepêdan ya 2018 de nîne çunku tu zanî ser astê navxweyî de Gelek dabeşkirin li nava partê de peyda bûye. Em bêjin Davutoglu Davutoglu jê vebû Fethî jê vebû dîsan Elî Babacan jê vebû ser astê dabirînê mezin nava partê de peyda bûn. Heman wext de opozisyon gelek gelek hêztir e opozisyona sala 2018. Ser astê aborî rewşa aborî Tirkiye îro roj gelek gelek xirabtir e. Temaşeyê lêra Tirkî bikî Îro roj serî em bêjin 15 û 16 lêre ye. Fewata berawirdiyê navbera 2018 bikê 2020 de nêzîkî 150 lêre zêdebûn ser hatiye kirine. Dîsan ser astê siyasî jî gelek partê opozisyon nava Tirkiye de peyda bûn. Îro roj jimara wan gehîtiye nêzîkî 110 parte. Ev her hem ên ser wî astî bûn ku karîgerî û fişara xwe ser parta dad û geşepêdan heye. Avêtina vê pêngavê ji nisbetî dat û geşepêdan dê nerazîbûnek an opozîsyoneke navxweyî de hebe. Taybetî îro roj parta CHP Kemal Kiliçdaroglu serokatiya vê partê dike di heman wext de ew layengerê pişkeke mezin e wan layengerê ji parta dat û geşepêdan çûn çûne nêv rêzê vê partê de. Fewata opozîsyon nava Tirkiyê de hêztir bûye beramberî Erdogan. Baş e, ev pêngava aniha Partiya Dad û Geşepêdanê dihavêje mamosta ye. Bi reya te ev e tenê bo razîkirina dengderan û cadeyê nîne. Temam dest pê kiriye proseya vegerandina 1 milyon Sûriyan. Lê 2 milyon û 500 hezarê dî bixwazî naxwazî li wir dimînin. Cade, opozisyon nerazî ne ji hebûna Sûriyan li Tirkiyê. Yanî ev pêngave pêngavekê dê demkî bît ji bo razîkirina cadeyê yan jî mumkin e dirêje pê bide dan û mayînde bît. Helbet her hilbijartineke ya siyasî nêva Tirkiye de bête encamdan pêşbixtî wê hilbijartinbînî gelek bûyerên siyasî ser astê herêmî û navxweyê Tirkiye de ji nû têne ragihandin têne encamdan. Fa ez bawerim ev jî yek ji wan plana be. Babetê opozisyonê û babetê penaberên Sûriyê li Tirkiye babetê gelek gelek rexnegere dad û geşepêdan tê tekirin. Çunku demê xwe de dema parta dad û geşepêdan maytikirin nava em bêjin Rojavayê Kurdistanê kirî dergehê xwe ji heman wext de bo wan penabera vekir. Ev bû xaleke geleke reş ku opozisyonê ser kar kir pêxemetê weçê hercar li navçavê parta dad û geşepêdanê de. Îro roj jî babetê gelek gelek mezin opozîsyon rixnê da tu geşepêdan ki ev mijara ya babetê penabereya diviya vegerin navçê xwe. Dema barta da tu geşepêdan vê mijarê cêbecê bikit û li goreyî wan daxwaziyên ê opozîsyonê vê karî bikit helbet ev e cora geşbûneke û hevsoziyeke beramber wî xelkê ew ê hevdijî penabera nava Sûriye de. Jimara wan penabera Nêzîk sê milyon penaber ne. Karê tête kirin ku di vê planê de û di vê pila hewa leşkerî de di heman wext de ne ku armanca serekî cêbecêkirina plana leşkerî belku armanca serekî vegerandina wan penabera ye di heman wext de avakirina navçeyeke arama de ku cografya wê navçeyê em bêjin cografya wê bête gorankariyên dîmografî di navçeyê de peyda bin. Kiyanê em bêjin ê erebî çiku piraniya wan ew navê hatine tomarkirin li gorey wan serjimêrî hatin diyarkirin li gorey opozisyonê teman wext de Silêman Soylu wezîrê navxweyê Tirkiye amaje pê de ku jimara nêzîkî 100,000 dawiya vê salê wê bêne avakirin ew xaniye bo wan kesan dîsan dawiya em bêjin 2023 de nêzîkî 250,000 xanî wê bêne avakirin. Li gorey axiftinê ê opozisyonê ku piraniya wan kesanê ew ê cara berî bên vegerin ew kesanên opozisyona ew ên hevaldostê Tirkiye bi taybetî Tirkman in. Heta gehîtê astekê ye ku nasnama Tirkî jî bi wan kesa daye. Kewata dema ew bêne van navçeya niştecih bibin kewa dîmografiya navçeyê wê tê guhertin. Heman wext de armancê siyasî ê Tirkiye û dat û keşebêdanê wê bê cih bidin heman wext de fişareke ser opozisyonê ku ew daxwaziya we dikir îro roj ew daxwaziya hatiye cibecîkirin. Di heman wext de babeteke ku xaleke serkeftine bo dat û keşebêdan bo hilbijartinê 2023 çunku projeyê dat û keşebêdan li 2023 gelek projene pêxemetî hindê em bêjin wî xelkî ew ê ew ê îro roj dat û keşepêzan dat û keşebêdan aciz bûyî careke zivirîn bi rêya xweşkirina bijêwê jiyanê û avakirina çendîn projeyên aborî û dîsan ê siyasî di navçeyê. Mamosta Eyad Xankî, mamostayê zanîngehê, şerazayê karûbarên Tirkiyê tu her hebî êvar baş.